Temaşevanên hêja me ev du roj in em romala taybet di derbarê lûtkeya G20 ku li Antalya birêve çû ji we re pêşkêş dikin. We gelek tiştên wê lûtkeyê dîtin lê we tiştekî lûtkeyê nedît ku cara yekemîn ez ji we re pêşkêş dikim. Di lûtkeya dehemîn ya G20 de ku li Tirkiyê li bajarê Antalyê birêve çû ji xeynî serkirdeyên 20 welatan û Yekîtiya Ewropa hinek mîvanên din yên ne dawetkirî jî di wê lûtkeyê de hebûn. Tevî gelek tedbîrên emnî û parastina ewlekariya lûtkeyê, ew mîvanên ne dawetkirî derbasî cihê resepsiyona serokan û salona toren û merasîman bûn. Bêyî ku destûra kesekî bixwazin, du pisîk derbasî nava serokan bûn û ji xwe re bi kêfa xwe geriyan. Midûrê Giştî yê Protokolên Wezareta Derve ya Tirkiyê Şevkî Mutevellîoglu gelekî hewl da ku pisîkan ji wê derê derxîne lê nikaribû zora pisîkan bibe. Pisîkên lûtkeya G20 ji xwe re di nava salonê de geriyan û kesekî nikaribû kêfa wan xerab bike. Gelek caran tiştên ecêb di van lûtkeyan de çêdibin bêguman. Binêr. Jina Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan, Emîne Erdogan xwarina şevê dide serokan. Tenê jinan dawet dike. Lê di nava wan de mêrek jî hazir dibe. Tenê mêrek. Ew jî mêrê seroka IMF Xavier Lagarde ye. Rûniştina wî di nava jinan de bala her kesî dikişîne ser xwe.